De ka em çepkeke germ ji Xudan Îsa re diyar bikin. Dostno me mucîzetên mezin ji Xudan dîtin. Gelek di jiyana me de çêkirin. Me dît ku Xudan gelek mirova gelek nexweşiya şefa dike û ew gelekî newaze bû. Xudan her tim mucîza çêdike û em di nêvê zincîreke jiyanê de a nameye de bin a ku wê jiyana me biguherînê. Rica dikim, pirtûka Mîxa vekin beşa 50 û ayeta çara. Dê ew bisekine û bi hêza Xudan, bi rewneqiya navê Xwedayê Xudanê xwe, keriyan bajo, dê li cihê xwe bisekinin, ji ber ku dê niha ew heta serê erdê mezin be. Du ragihandin ji me re hatin dan bi navgîniya Mîxa. Yekemîn ew dibêje ku Xudan yê bisekinê û keriyê xwe bajoyê. Ji ber vê yekê du ragihandin hene bi hêza Xudan û bi hêza navê Xudan. Bi vî rengî kar çêdibe, bi vî rengî Xudan şivantiya me dike. Zekeriya jî, Zekeriya piştî Mîxa bi biçekî ew yê nivîsand, beşa çara ez bawer dikim û ayeta şeşan. Û bersîvê da û bi min re axifî û got, Gotina Xudan ji Zerûbabil re ev e, Ne bi qudretê, ne bi quwetê, lê bi ruhê min Xudanê artêşan dibêje. Xudan şevantiya me dike li gor rêberiya Ruhê Pîroz di pirtûkên pîroz de. Di dema ku gotina Xwedê dilê me ronî dike, di wir de tenê tiştek heye ku em bikin, ya Xudan, ez dixwazim karê te bibînim bi hêza û qudreta Xudan û bi hêza navê Xudan. Çi yanî ku tu şevantiyê bikî? Yanî ku tu şevantiyê bikî. Yê şivan îhtîmamê bi keriyê xwe dike li derve di nav mêrgiyan de di dema 24 saetan de di rojê de. Ew we diparêzê ji hemû yên xerab wa tajoyê mêrgên hêşîn wa dibê ava bi aramiyê ew Ew nobedariyê dike ji keriyên xwe re, ji mîhên ku Xwedan wî daniye ji bo wana, em mîhên Xwedan Îsa ne. Çi Xwedê dike ku ji me re bêje di vir de? Em yên bawermend en ne bi hewce ne ku em bi tirsiyê em tije bibin, gerek ne gerek e ku em bawermend bin ku em ditirsin û em westiyayî bin ya Xwedan. Wê çi çê bibê ji min? Ev tiştekî cuda nake. Ew astengî çi ye a ku em di jiyana xwe dibînin? Ew ti ferqiyê nakiyê de. Kes li dijî me nasekine. Xwedê wê me biparêzê bi hêza xwe. Yê dijmin dikarê ku tiştê dixwazê bike lê qet ew bi ser nakeve. Û ku di jiyana te de bi ser ket, ew bi sedema ji ber ku tu baweriyê tune ye li cem te. Ev ewledarî ew e ku dema tu ji Xwedan pirs bikî ku çi bê, li gor daxwaziya wî ji te re ew ê bersîva te bidê. Di nameya Yûhennaya yekemîn de dibêjê di beşa 50 û ayeta û 14, Li ber wî ewlebûna me ev e ku ger li gor xwestina wî em çi bixwazin ew ê ew dê me bibihîzê. Lewma ev tiştekî çênakê ferqiyê. Hewcedariyê tê bi taybet çi ne? Tê di gotina Xwedan de bibînê hemû tiştê ê ku tu bi hewceyî wê ne. Bawerî yê ji te ronî bidê. Bawerî ji bo ku her tiştê tu dixwazê tu bistînê. Ji ber vê yekê ya Xwedan ez ê nemeta te bistînim. Di xizmeta me ya kevin de min teşbîhek da mirovan. De ka em Bînin ber çavê xwe ku kahrebe li cem me tune ye û destikek heye yê ku kahrebê didê û ez dikarim du tişta ji hev bikim. Ez dikarim werim û li vê derê ez wê destikê bigirim û ez bang bikim û ez bêjim a û ez pêxînim û wê ronahî werê û ez dikarim dest bidim wir. Eyn nefsa wê tiştî çêdibe ku gelek hêz min da. Ma wê zêdetir ronahî hebe? Na. Wê eyn ew be û eyn ew wilo ye bi hêza Xudan re. Gelek hene dixwazin ku tişta wilo zor bikin bi navê Xudan Îsa. Ne hewce em va tişta bikin. Tu dikarê bi ewlebûn bi navê Îsa. Ez radigihînim serkeftina dawiya vê çîrokê. Dema yê dadgeh hukmekî li yekî xerab dide. Wek ku em bêjin ez hukm te dikim bi ku sîh salî tu di zindanê de bî. Dawiya çîrokê ew sîh sal in. Ew ne bi hewce ye ku dengê xwe bilind bike û bi destê xwe nîşan bide, na, hêz di destê dewletê de ye. Û di vê rewşa me de hêz di destê Xwedê de ye. Ji ber vê yekê hemû tiştê ku em bi hewceyê wê ne, bawerî bi tiştê ku Xwedan Îsa dibêje ji me re. Ew ê bisekinê wê keriyên bajo. Tu dikarî bawer bikî, wisa Xwedan şivantiya me dike. Bi hêza navê Xudan Xwedayê xwe, dema ku Filipos daket bajarê Sameriyê û ku mizgêniyê li wir bide, yên Samerî an bi rêkê an bi diduwa wek Filistîniya ên îro. Ê Filistînî ew li Îsraîlê ji dayik bûn û ewna ji Îbrahîm ne ji nîjada Îbrahîm in. Tevlîheviyeke piçûçik heye ku em li wan rojan vegerin, ew mirovên ku ji wan re dibêjin Samirî hene û li wê derê tevlîhevîk hebû. Ê Babilî Yehûdî birin wa birin sirgûn kirin cem xwe û li wê derê birin û hûn di vêna di karên şandiyan de dixwînin beşa heşta û Filipos tiştek li wê derê kir. Bihêlin ku ez ji we re tiştekî bêjim, pir karên qenc li wir kirin, di karên şandiyan de beşa heşta û ayeta pênca. Û Fîlîpos çû bajarekî Samiriyê û ji wan re dest bi danasîna Mesîh kir. Û gava gel newazeyên ku çêkirine bihîstin û dîtin, gişt pev re guh dan tiştên ku ji aliyê Fîlîpos ve tên gotin, ji ber ku ji nava gelek kesê ruhên xerab bi bang kirina dengekî bilind derketin gelek kesê felc û kûd hatin başkirin. Û li wî bajarekî kêfxweşiyeke mezin çêbû. Lê belê dema bi gotinên Fîlîpos yê mizgîniya di derheqê serweriya Xwedê û navê Îsa Mesîh de bawer bûn, zilam û pîrekan hatin vaftîzkirin. Ji ber vê yekê Fîlîpos çi waz da bi wana ji bo ku ew ketin Padîşahiya Xwedan de? Hemû tiştên ku ew bi hewceyê wê bûn tenê ku Xwedan Îsa qebûl bikin wek rizgarekî û di vê Padîşahiya de Îblîs Qet heqê wî tune ye ku dest bide jiyana wan. Hemû yên xirab gereke derkevin û çawa? Tenê bi hêza Xudan û bi hêza navê Xudan Îsa. Yên Samirî bawer kirin bi namaya wî û netîce çi bû? Ya Xudan, ne gereke ku em Bitirsin ji tiştê ku wek vana. Em ne bi hewce ne ku tişta bitinkin. Em ne bi hewce ne ku em rojî bigirin rojekê an heta gelek rojên din. Em bi hewce ne ku baweriya xwe têkin zilamê Xudan Îsa yê ku ew ana li vê derê ji bo ku şivantiya jiyana me bike. Ew me tajoyê da ku em biçêrin di mêrgên hêşîng de. Ne hewce ye ku em biwestin. Ez ê meşrûekî rastî bi Xudan Îsa re dest pê kim. Ez dizanim ku Xwedê wê karekî qenc min re bibînê. Ew şivanê qenc e û helbet ew ê vî tiştî bikê ji bo te, heke ji bo te bê. Ji ber vê yekê ew ê te qenc biparêzê ji her tiştî. Ku te ji wî pirs kir tiştek li gor daxwaza wî û tu dizanê ew daxwaza wî ye, tu dikarê dest bi pirsê bikê. Tu dikarê bi ragihandinê dest pê bikê û Xweda wê ji te re dînê. Xwişka min, birayê min, Xudan wisa wê serkeftinê bidê te, astengiyayê te yê çê bibê. Bi vî rengî Îsa şivantiya mîhên xwe dikê. Tu dibînî ku dema tu pirsekê dikê, dema ku tu ragihandina pîroziyekê dikê, Ku me xwe bi pîroziyakê girt û gulgor daxwaza Xwedê bê ku kitêba pîroz soz daye te, di wê demê de ew ê daxwaza Xweda bê. Ji ber vê yekê bi navê Xwedan Îsa ez radigihînim ku ez ê bikim. Çima em bi rojbûna Îsa Mesîh şa dibin di 25 ê meha 12 de û ew di rojeke dî de welidiye? Çawa tu dizanî ku ew di rojeke dî de ji dayik bû? Yên xwende ji me re tekîd dikin ku Îsa ne di 25 ê meha 12 de welidî. Ji ber wê hijmara ku Qeyser gotibû ku bê çêkirin, hinek dibêjin di ew di tebaxê de çêbû. Ser ku hinek cudabûn tê de heye, lê ew ne di zivistanî de çêbû. Ew di nîvê aliyê başûr de bû di di dema ku Rewş dike ku bê guhertin. Ev şabûn li ba wana hebû û ew nikarîbûn ku jê xelas bibin. Ji ber vê yekê ewana biryar da ku Îsa di wê rojê de roj ji dayik bû û xwestin ku şabûna xwe di wê rojê de çêbikin, 25 ê meha 12. Gerek e em zanîbin ku em di kitêba pîroz de nabînin ku yên şandî ku lev civiyan û tiştekî bikin ji bo wê rojê. Min wilo nexwend. Yûhenna mirovekî kal bû û hat şandin ku herê cezîrekê û kesek neçû ba wî na. Kesek neçû ji bo ku jê re bêjê rojbûna te pîroz bê de ka em rojbûnekê an jî şahiyekê ji Yûhenna re çêkin. Hûn nikarin tiştekî bibînin di vir de. Ez nizanim çima. Lê îro ev adeta hanê li ba me heye. Ez pir pê şa dibim dema ku şabûnekê ji min re radikin û di wê rojê de ew rojbûna min ya çarda bû. Hûn dizanin ku nîvê sedsalê ê destpêkê min temam kir û ez ji bo ku bibînim ka ez karim nîvê dî temam bikim, Ku Îsa dawetî min kir, hûn dizanin ez ê li jor bim. Lê heke te temam kir, yê bibe sedsal ji jiyanê. Ez nikarim ji we re rave bikim çima ev tişt. Ev e tiştê ku gelek dibêjin em nikarin tekîd bikin, em ne li wir bûn. Lê ya girîng ku Îsa hat û min jiyana xwe dayê û ew di min de jiyan dike. Bijîşk Suarez, Berî deh salan min gotina Xwedê nas kir. Her wiha min biryarekî qenc nestend ku el paş Xwedê bimeşim. Ez dixwazim bêm guhertin. Lê anha ez dixwazim bêm guhertin. Ez tenê dixwazim zanibim dêra ku ez diçimê de çi ye. Ez te re ca dikim bijîşk Suarez ez bi hewceyê rêberiyê me. Destpêkê gerek e tu biryarekê ji xwe re bistînî ku tu li paş Îsa herê ji ber ku tu gotina Xweda zanê û te vaftîz bûyî û tu bi hewce dî ku tu tobe bikî. Îblîs dixwaz tiştê ku dixwest bi te re kir û te xwe gemar kir û ji ber vê yekê bi Xudan Îsa re biaxife û were mala Xudan. Biryarekê bistîne ji bo ku tu li paş Xweda herê. Gerek e tu pê bifikirî bi tiştê ku te kiriye. Em pir cara hewl dikin ku em qenc bin. Em pê dikin ku bihêlin mirov nêzîkî cehenemê bin. Heger tu di wê hala ku tu tê de bî, tê herê cehenemê. Kitêb gelekî diyar e. Mirov bi hewce ne ku biryarekê bistînin ser wê, gotina Xwedê qenc diyar e, rêke dî tune ye ku xelas bibê. Hege hûn bi Xwedan Îsa re bin, wê demê hûn ê parastî bin. Ku hûn ne bi Îsa re bin, hûn ê dawiyê de hûn ê helak bibin, hûn di tengiyeke mezin de bin, hûn di şerê dawiyê de ne. Gereka hayê we jê hebe, ji ber vê yekê gereka hûn çîçkekê pê bifikirin, werin mala Xwedan. Ez ê dua bikim ana, ji bo ku Xweda we şefa bike û we rizgar bike. Ez dixwazim dua bikim ji bo we teva û yê ku li me dibîsin. Ji wan desta re, ji linga re, ji çava re, ji seriya re. Ma hûn dixwazin dua bikin ji bo Xweda we şefa bike? Em ji Xwedan dipirsin ku hûn şefa bibin. Ez îro li vir im ji ber ku ji Xweda hez dikim. Ez ne bi hewce me ku şefakirinek ji min re çêbibe. Lê hinek hene dixwazin ku jiyana wa paqij bibe û şefa bibe. Ya Xwedan, ez xwe pêşkêşî te dikim. Ez ji te dipirsim ku tu werê û tu dest bidê van desta bi destê xwe. Di van desta de hêza xwe ya ku şefa dike têkiyê de, hêza te ya ku mucîza çêdike, hêza ku ji nû ve re çêdike, hêzekê ji bo hemû karên yê xerab çêke bi navê Xwedan Îsa ez te spas dikim. Emîn. A niha destê xwe dêne cihê êşa te, an dêne dest ser dilê xwe, serê xwe daxe û çavê xwe damirîne. Ev ew dema ku Xwedan wê karê te pîroz bike û dest bide jiyana te. Tu dikarê bawer bikê bi navê Xwedan Îsa. Bi navê Xwedan Îsa em qebûl nakin ku em bindest bin û em qebûl nakin tu nexweşî di jiyana me de an jiyana wan mirova de. Ez di vê demê de bi navê Xwedan Îsa emir didim ku yê Îblîs hemû tiştên xwe derxê û ji jiyana wan mirova derkevê û em bawer dikin ev yê bibê. Ya Xudan, Tu afirmendê jiyanê yî, Tu afirmendê erd û esman î, ez têm hebûna Te yî newaza bi navê Xudan Îsa. Da ku tu alîkariya van mirova teva bikê ji bo ku şefa bibin. Were û mucîzetê xwe yî mezin çêke di jiyana van mirova de ya Xudan. Were bi hêza xwe ser hemû wan de wa şefa bike, ji serê wa heya binê lingê wa. Min te dît ya Xudan ku tu gelek mucîzetê newaze dikê. Gelek mirov hene li vê derê ew bi hewceyê te ne hey Xudan ya Xudan. Were û şefa bike. Were û azad bike. Were û biguherîne. Ez ji te dipirsim ku tu mucîzetekê di jiyana van mirova de bikê. Ez ê di vê demê de ewledariya ku te daye min ez ê bi kar bînim bi navê Xudan Îsa. Ez ji te pirs dikim ya Xudan careke din ku tu werî, were bi hêza xwe û Îblîs derxîne derve bi navê Xudan Îsa. Wek xizmetkarekî ji gotina Xweda re ez ez anha têm dijî hemû rihên xerab yê ku jiyana we têşînê, dijî we hemû a hey rihên yê nexweşiyê hûn yê ku we ev nexweşî anîn ser jiyana van mirova û ez emir didim we anha bibîse hey Îblîs yê ku te ev nexweşî anîn ez bi te re diaxifim di vê demê de. Nexweşiyên xwe derxîne û here derkeve. Hey Îblîsê seretanê ez dixwazim ku tu ana derkevê. Yê ku te ev dest şelel kiriye de yê ku te ev werem anîn, yê ku te ev nexweşî anîn derkeve aniha bi navê Xwedan Îsa. Li min bibîse hey Îblîs. Nexweşiyên xwe bistîne û derkeve ji vî destî û ji vê çokê û ji binê van linga. Derkeve ji zikên wan û serê wan, derkeve ji hemû mirovan de. Tu yên ku te hişt ku ev mirov bikeve gunehê de û bimire di êşekên xwe de, ew îş Xwedan xwest ku lê bibûrê û ez anha emir didim te ji hemû astengiyên wan derkeve. Ez anha ji te dixwazim derkeve û qet venegere bi navê Xwedan Îsa. Em navê te pîroz dikin hey Xudan. Em rûmetê didin navê te, çavê xwe vekin aniha. Bixwaze pîroziya xwe dosto, şefaya xwe bixwaze û got tu nikarî bê destê xwe bilind kê aniha bilind ke bê tirs, qet bê tirs. Destê xwe bidî ve. Tiştê ku te nikarîbû bikê aniha bike. Heger te nikarîbû tu para xwe şeh kê an te nikarîbû tu destê xwe vekê an bigirê, Tu dikarê aniha çoka xwe bilind kê û daxê bi navê Xwedan Îsa. Heger te nikarîbû got tu serê xwe bilivînê aniha bike bi navê Xwedan Îsa. Bibîne heke êşek çû. Bijîşk Suarez êşek çû. Çend ji we nikarîbûn destê xwe bilind bikin û aniha bilind dikirin. Erê, bi navê Xwedan Îsa. Çend ji wan êşekên gelekî mezin derbas dikir û anha çû, destê xwe bilind ke anha wisa bi navê Xwedan Îsa û berdewam bike bi bawerî çepka ji Îsa re bide. Ya Xwedan ev ji te re ye ev çepik. Ya Xwedan tu şivanê me yê rastiyê tenê yî, serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin. Ya Xwedan ez dua dikim di vê demê de tu yê şivanê qenc î. Bilive ya Xwedan û her mirovekî azad bike, wa bi temametî aza bike. Û ez emir didim hemû rihên xerab ku di jiyana van mirova derkeve bi navê Xwedan Îsa.